سەرۆکێ ئۆدەیا بازرگانی و پیشەسازیە وانێ کاک نەژدەد تاکڤا ji wanê mêvanê min e bawayekî rasterast li gel min e. Kak Nejdet, roj baş. Roj baş. Roja cîhaniya taştiya wanê jî li we pîroz dikim. Hêvî dikim ku îro sifreyeke pir xweşî û dewlemend li gel mêvanan bi awayekî xweş hûn derbas bikin. Zor spas. îro rojekê kêfxweş e û me sifrekê geş danî bi rastî ji bo aşitî, aramî û biratiya gelan. Destê we sağ be. Zor spas xwişka Helîn Nalîn. Bi rastî em şefeqê me dest pê karûbarê xwe kir. Bi vî awayî jî ez gelek kêfxweş im ku rûdav bi weşanekê xweş û kêfxweş amade dike. Bi vî awayî jî ez bi ser navê xwe û bi ser navê Jûra Odeya Pêşesaziya Bazirganî silav û hirmetê xwe ji bo Herêma Kurdistanê û Tirkiyê navenda Anatolyayê pêşkêş dikim. Gelekî spas Kak Nejdet. Gelekî spas. We îro çi hazîrî kiriye bo mêvanan çalakiya we, taştiya we, saet çend e, li kwî derê belkî jan cihê wanê? Zor spas ku te jî axaftina xwe te got, pêwîst nîne ku ez jî ser biaxivim. Bi rastî dor be dor te behsa taştiya wanê kir. Ser şanaziya me jî axaft. Tabii ez dikarim wan tiştan bêjim. Bajarê wanê bi taştiya xwe dewlemend û nav û deng e. Ber ku wan bajarekî ajaldarî ye ku hûn jî zanin 3.500.000 ajalên biçûk li wanê dijîn û ev jî ji bo bi rastî ji bo taştiya bingeha taştiyê herî karekî girîng e. Ev 3.500.000 ajalên biçûk bi destê waniyan, bi cotkarê waniyan tê xwedî kirin. Panîrê wanê ku hûn jî zanin yanî giyayê çiyayî tê amade kirin. Qawîta me, hingivê me, mirtoxa me, toyê me, rûnê nivîşk, jajiyê me, nan û kadeyên herêmê ku nêzî 20 cûre berhem in di sifreya me da. Ev jî sifreya me û taştiya me nav cîhanê da dikete nav û deng. Ev bajar sala 2014 da ku te jî axaftina xwe da got bi beşdarbûna 51.793 kesan rekora mezintirên sifreya taştiya cîhanê şikand. Ev roja 2014 da 12 salberiyan ha bû bingeha pêşveçûna taştiya cîhanê. Piştî vê encama hewlêdanên me bi destûra UNESCO yanî rêxistina perwerde zanist û çandê ya netewên yekbûyî û bi her wiha jî piştgiriya Wezareta me ya karên derve meha Xizîranê her sal wekî roja taştiya cîhanê tê pîrozkirin. باش ئیجا کاک نەژدەت یعنی li ser van hemî xalên ku te behes kirî te behsa giringiya taştiya wanê kir û 20 cûreyê wê hene hemû jî li wanê bi destê waniyan tê çêkirin. Qebareya sektora taştiya wanê ji aliyê hejmara xwaringehan ve kargeh û xebatkaran ve çi qase we ew data û amar heye weke Odeya Bazirganiya wanê? Belê, bi rastî yanî bi ser xebatê me ez dikarim bêjim bi sedan zêdetir taştêgeh li wanê karûbarê xwe pêk dînin. Wan sedan da jî ya rastî nêzîkî belkî 500 kes wan îşan jiyana xwe berdewam dikin. Lê belê ez dikarim vî tiştê bêjim. Li wanê 160,000 malbat heye. Wan 160,000 malbatan da jî taştê herro siharê şefeqê tê te amadekirin hem ji bo xwe hem ji bo mêvanê xwe
وی کاری پیکتینن yani karobarê taştiyê da bi sedan zêdetir em dikarin bêjin باش kargeh li kartînin lêbelê dûr fireh sed şêst hezar malbata da jî باش taştiya wanê her ro tête ser sifrê û gelê wanê û malbat kom dibin bi vî taştê pêk dînin. إيجاج بركو همو Nawan خمالية تاشتية كجلكي تندرست جي كاك نجدت يعني انت بحثا ريكورا جينيس كر منجي بحثا ويا كيكر بشتكو أو ريكورش كاند إنها تشافي والتشية يعني هون تشقر ماج دكن هون بجهجن تشقو ناغا كي دفي تايبت من ديا كوان هيا Belê yani berê ku piştê pêşiya rekorê de yan taştiya wanê tim û tim herêmî dihate holê lê belê piştê mesela Wezareta Derweyê welatê Tirkiye ku çaxê ev misyon hilda serxwe piştî vî tim û tim cîhanê her derê tête holê û tête pîrozkirin. Ev tiştekî giring e ji me re. Mesela penîrê wanê heta niya têra wanê dikir lê belê piştêvan rojan, piştêvan xebatan niha ji bo dinyayê tête tomarkirin, komkirin û tête sazkirin. Ev tişte hemû ji bo waniyan dibite sedema bazirganiyê, sedema refaha maslahata waniyan ne ku tenê mesela serpanîr em dikarin bêjin ev her bîst cure jî bi aliyê dinyayê tête xwestin û pêşerojê de ez bawerim ev tê bite sedema danûstandinekî herî mezin. باش مهوانج هرما كردستان جي باش دارن إيرو دوي چالاكيا واني دا ومهوانج في درجي دعوت كرنا أستا بيواندين هيد نابرا وانو هرما كردستان دا هون چاواد نرخينن أستا يعني يا بيوانديان بتايبتيد آلية بازرگاني و پیش سازی دا گهشتيا چه آستاكي Eve îsal ya rastî ya heftemîne ku em pîroz راستا dikin. Îsal jî me mêvanê xwe seranser para gelek me got bila Herêma Kurdistanê da beşdarê sifra me bin û sifra aşitiyê. Em dibêjne sifra taştê sifra aşitiyê ye. Sifra yekbûnê ye, hevnaskirinê ye. Bi vî awayî de di heman demê de têkiliyên dostane di navbera her du aliyan da jî em daxwaza me ew e ku pêş ve biçin. Par 2025 da em çar caran bi heyatan hatine Herêma Kurdistanê. Dawiyê de jî bi ser daweta me îro gelek mêvanê me yê birêz û qedir qîmet li wanê ne. Em gelekê xweşin di hatina wan. Ne ku tenê mesela mêvanê me ji Herêma Kurdistanê tên. Ji roawaya Anatolyayê jî mêvanê me hene. Tekirdağê mêvanê me hene û başûrê Anatolyayê, Bakurê Anatolyayê serokatiya jûrê odeya bazirganiyan û rêveberiyê wan, endamê wan, karsaz bi her derê îro mêvanê me hene. Bi sedan zêdetir kes îro mêvanê taştiya cîhanê ser sifra me tê دكيجان سكتوران دا دكيجان واران دا زيادة تردنا برا وانو هرما كردستان دا بيواندي خورتن وبرهنرين هرما كردستان لواني دكيجان آلي دا وبرهناني دكن Na bajarê me em bêjin bajarê me bajarekî karûbarê ajaliyê ye. Yani sektora herî mezin bi karê ajaldariyê tê pêş ve diçe. Piş karobar sektora ajaldariyê jî geştiyarî nav wanê da ku hin zanin wan bajarekî navûdeng e yani qedîmî ye û dîrokekê dûrfireh xwedî dîrokekî fireh e
شوی دی مگل میوانا کوچاق داخفت مثلا ناسنامه تیمورلنگ داد بیجید مثلا وان نا روهلاتا Anatolia'yı da bajaraki yekemine u navudenge bir avayıcı gele medeniyattan gele milletan jiyana xaliye berdevam kiriye ve bir avayı kele heyvani u kuhunji zanın behravani ڕاست tim tim seranser ji bu geştiyariya wani ev minaqi gelek giringin. Bi vî awayî jî yani roja taştiya cîhanê dibite sedema geştiyarî û sektorê ajaldarî ji bo wan pêşveçûna wan em jî bi vî awayî xebatê xwe pêk dînin xwişkan alî. ئیجا هون زێدەتر کار لە سەرەوەیەکێ دکن و تۆریزم گەشتیارên زێدە ji Belê. herêma Kurdistanê bênewanê yan zêdetir bazirgan û weberhîner ji herêma Kurdistanê bênewanê. Rast e, rastî em ji Kurdistanê pêtir nêzik Îranê ne. Ku hûn jî zanin îsal li wê şer berdewam e. Em jî xemgînin ber vî şerî ya rastî. Bi milyonan zêdetir geştiyar her sal bajêrê me têne bajêrê me û lê tetilê xwe berdewam dikin, dawî dikin, diçin. Lêbelê îsal ber geştiyariya Îranê em piçekê kêm man. Bêguman daxwaza me ew e ku em têkiliyê xwe gel Herêma Kurdistanê û rêveberê wî pêş ve biben. Ev ji me re mînaqekî herî girîng e. Em bi vî awayî xebatê xwe pêk dînin. Ez bawerim pêşerojê de ev çûn hatin tê bide sedema danûstandinê, bazirganiyê û pêşveçûna têkiliya bajarê Wanê û Herêma Kurdistanê. Ez gelekî spasiya te dikim ez zanim hûn gelekî jî westiyane mêvanê we hene çalakî îro heye spas ku bo vê dema ku we dame kêfxweş bûm bi mêvadariya te serokê odeya bazirganî û pîşesaziya Wanê Necdet Tagva ji wanê tu mêvanê min bûyî. Ez jî spasdarê Rûdawê me her tim li gel me ne ji bo danasîna parêzgeha Wanê û hewl dide û alîkariyê me dike. Îro nam mêvanê me da jî sê kes ji Rûdawê hene. Rast e. Ev jî sersera ser çawa hatine. Gelekî spasiya te dikim. Roja taştiya cîhanê ji bo hemû gelan ji bo milletê navnetewî û netewî herêmê pîroz dikim. Ez gelekî spasiya te dikim tu her hebî û erkê me ye wan bajarekî Bakurê Kurdistanê ye cihê şanaziyê ye bi vê pêşketina ku di van salên dawiyê de dwarê cude cuda bi dest xistiye gelekî spas hûn her hebin.